Temaşevanên hêja hûn dizanin ku di sisiyê Gulanê de endamê şandeya Îmraliyê Sirri Sureyya Onder piştî nexweşiya 18 rojan ku di nexweşxaneyê de ma jiyana xwe ji dest da şehîd bû li gor aliyên peywendîdar ragihandin bi taybet Dem Partiyê. Lê belê piştî wefata wî îro roj agahiyên nû di derheqê wî de derdikevin bi taybet berî ku nexweş bikeve hindek bûyer qewimîbûn, hindek geşedan çêbûn. Niha hûn pirsa li ser ekranê dibînin gelo wê reşkujî ango soyqast li hemberî Onder hatiba kirin, çimkî di wê Nîsanê hewldanek bi vî awayî li dijî wî hatibû kirin. Wî jî him Dem Partî û him jî aliyên peywendîdar agahdar kiribû. Di erebeya wî de alavekî tûj ku dikare biteqe hatibû bicîkirin, wî jî ew alav dîtibû û Dem Partî agahdar kiribû. Dem Partî îro di derheqê vê yekê de daxuyaniyek belav kir û got ku Sirri Sureyya Onder piştî wê bûyerê agahî him daye Dem Partî û him jî daye aliyên peywendîdar, lê heta niha jî encamên ewê lêkolînê nehatine eşkerekirin. Bîroya Çapemeniyê ya Dem Partî têkildarî nûçeyên ku derbarê mijarê de hatine weşandin de daxuyanî da û tê de tê gotin di duwê Nîsanê erkdarê otoparkê dema ku wesayîta Sirri Sureyya Onder dajot ji dengê ji lastîkên wesayîtê hat kete nava gumanan û wesayît bir servîzê. Di encama lêkolînê de li pişt lastîkê aliyê çepê Xefikek tûj a ji hesin hate dîtin ku dikarîbû lastîkê biteqîne. Her wiha tê diyarkirin ku Onder ev bûyer ji partiyê re ragihandiye û cihên peywendîdar yên fermî jî hatine agahdarkirin. Hate gotin ji ber hesasiyeta lêkolînê bûyer ji raya giştî re nehate ragihandin û têkildarî lêkolîn û lêpirsînê hîna encamekî şînber nehatiye bidestxistin.